Dergên payîzê û hatina baraneka aram li êvareka diya arengê em ê tên ji War TV ji hemî rengên jiyanê bi xweşî û viyanê. Silavî hewe dikeyn û me umêd heye rojeka geleka ciwan heta nûke hat bîte derbas kirinê. Gelek spas ji bo wan bînerên li ber bîtin demê dihatî terxanî temaşevaniya arenga evroke bikin. Her çawa bîtin ji gelek layenên jiyanê babetên hemî hemecûr hatîne berhevkirinê. Em ê navbera destpêkê wergirîn û bizanîn di arenga evroke de çi ji bo hewe hatiye amadekirin. Belê bîneran destpêkê em ê biçîne ve Kuba. Zarokên welatê Kuba ji bo sêrk û ayîndeyî rahênana dikin. Li cihekê valayê nîşadana filman li bajêrê Havana nêzîkî 70 zarokên Kubî li dîv xewna xwe dikevin ji bo ayîndeyî di nav yariya sêrkê de. Em ê pitir dîmenan di vê raportê de bibînîn. Zarokên welatê Kuba ji bêsîrk û ayîndeyê rahênanan dikin. Li cihekê valayê nîşandana filman li bajêrê Havana nêzîkî 70 zarokên Kubî li dov xewna xwe dikevin ji bo ayîndekî di nav yariyên sêrkê de. Hinek fêrxwaz ta ku du saetan bi hatin û çûnê diborînin ta ku bigihine vê qutabxana li bajêrê Havana. Odelmî Hernandez yê ku maweyekî wek lêbok di sêrkê de kar kiriye, serperişt û rênîşanderê van zaroka û fêrxwaza ye. Her roj bo maweyê sê saetan rahênan û meşqan encam dide. Hernandez bo ajansa Reutersê diaxivît û dibêjît, Ji bilî armanca me ya civakî, me divêt zarokan li ser cada dûr kên. Zarokên xwedan rewiştekê nebaş, zarokên deybabên wan arîşe hey, me divêt bi rêya sêrkê wan ji van tiştan dûr bikeyn û bikeyne kesên bi kêr hatî. Carlosê 13 salî jî dibêjît, Karekê gelek baş e em encam dideyn, ji ber ku ev rêke em derbirînê ji xwe dikeyn. De las cosas que se tratan en el circo como los cruzados, los malabares, los diábolos, etc. Ew bi werîsa ser dikevin û yarî û livînên bi tirs encam didin, ji pêxemet ayîndekî bişên nanê xwe yê rojane pê dabîn bikin. Tirsa wan ne ew e bikevin yan tiştekî bi serê wan de bihêt, lê tirs ew e nekarin biçine di nava vî biwarî û livîn û yariyan bikin. Dêka êk ji van zarokan li ser van wana dibêjît, Ev waneye wek çareseriyekê ye bo me dey baba. Piştî kiça min pişkdarî di vê wanê de kirî, gorîneka mezin ya tê de çêbûy. Yek ji fêrxwazan jî gotî, Ez gelek hez ji vê çendê dikem û gelek xweş e û ez hez dikem her dem vî karî encam bidem. Belê bîneran di kurdewariya me de dibêjin xarna kulindî di zivistanê de gelek geleka xweş e. Lê çi dibêjin di vê raportê de em ê mezintirîn kulind li cîhanê bibînîn. Li dîf cîhana seyr û semer dibijîn zeviyeka çandinê li welatê Swîsra nimira pîva ya şikandinê ji bo mezintirîn kulindê zer li cîhanê li pêşangeha Yeqtîn ewa dekewîte bajêrê Lutfî Cêzburg ya Almanî ku kêşa evî kulindî digihîte 1054 kîloyan û Mayer daye diyarkirinê ku mezintirîn kulind ew ê helgirtî berî nûke digihîte 953 kîloyan. Ewî ev kulinde înaye vê pêşangehê û cihekê taybet daboyê û firehiya wî bêjîn 5 metr û 72 sentîmetr bûne ev e di saytê deng û basê Bêjîn Zalo Kal û peyvdarê bi navê îdara evê pêşangehê daye diyarkirinê ku şiyan daye şorbekê ji bo vî kulindî dirûz biketin bi qebarê 1400 litran. Belê diyar kir tama evî kulindî dibîtin hêşta hinda xweş nebîtin wekû ew hizir dikin ji ber qebarê mezinî evî kulindî. Em ê biçîne ve cîhana berfireha pêzanînan bînerê me ye xweş tv. Jinên Siûdî zelamê xwe dixutin. Lîf vekolînekê ew zelamên Siûdî ew ên rojane bi destên hevjînê di wat hêne qutanê rêja heft ji sedê û borandiye. Pitir her ji ber hindê ye ku eger di nav bazarî de te zelamek dît ser û çavê xwe girt bin wê gavê bizane mistek ya xarî layê hevjîna xwe ve. Li dîf bêjîn saytê Îrem News ku senterekê rawêjkarî ye li ser van cûre vekolîna daye diyarkirinê 500 hezar haletên qutanê gihiştîne wan û rêja tund û tîjiyê dijî zelaman di nav xêzanê da zêde bûye bû pitir ji heft sedê. Li dîf senterê Îrem News bêjîn hindek roj hene şeş skala ji layê hindek zalama ve digihine destê wa û çendîn halet hene ji ber ku ji şerma wa neşên xwe bêdeng bikin. Pisporên derûnî egerê destdirêjiya jinan ji bo ser zalama vedigerîne ve bû çend egereka bi şêwekê giştî kontrolkirina jêderên darayî ye û birêvebirina xêzanê şilayê jina ve. Ev çende ya harîkar e ji bo bihêzkirina zelamî şilayê kesayetiyê ve û hêzê dete jinê ji bo destdirêjîkirinê li ser zelamî. Li dîf ewî senterî egerekê diyê tûrebûna jinan li ser serê zelamî ew e, nehêlana jina ye ji bo nav bazarî her ji ber vê çendê senter şîretê li zelamên Siûdî diketin her nebine rêgir ji bo çûna hevjînên xwe ji bo nav bazarê. Berêzan em ê tewerê serekiyê arenga evrûke behsa ew ê çendê bikin wexta kesek tûşê xeletiyê dibîtin em ê çi bikin ji bo razvekirina evî kesî da ku li xeletiya xwe haydar bibîtin û careka dîtir berdewamiyê nedete xeletiyê. Ev tewere bi mêvandariya bêjîn vekulerê civakî Hikmet Îsa. Em ê navberê wergirîn û bi xêr hatina mêvanê xwe bikin. Belê bînerê me xweştî her wekî hatiye diyarkirinê teweriye serekî evrûkeyê guftûgûkirinê derbareyê ew ê çendê ye. Wexta kesek tûşê xeletiyê dibîtin, mirov çi biketin bo ê çendê da ku ji wê xeletiyê rast ve biketin. Êdî ew çi kar e diçîte çarçîvê xeletîkirinê de? Aya hizr û bîra mirovî ye yan civake bêjîn karekî bi xeletiyê qelem didetin? Her çawa bîtin em ê vî tewerî behs lê bikîn bi mêvandariya vekulerê civakî Hikmet Îsa. Em ê destpêkê pisyar bikîn weke dîtineka felsefî em çawa xeletiyê bigihîn yan xeletî çi ye? Belê. Elbet spasî hat keyn bo vê bernameyê. Xweşhal bûne hebûna te. Xeletî diyardeka civakî ye. Belê. Hinek reftar in. Mirov tîj dibîte û encamê wê jî negatîv in bi mirovî dizivirin. Em di sehkêne ku meselen ew mirov kî ne vê xeletiya dikin. Em şeyin vê pisyarê bikin meselen bêjin ew kî ne xeletiya nekin an jî xeletiya dikin. Heger em gelek car pisyara xwe dikin dibêjin ew kîş yani kesek heye di jiyanê de bêjî çi cara min xeletî nekiriye an ez tîşê xeletiyê nabim. Rojane em dehan xeletiya dibînîn yê xelkî şêwazên cûra cûr û astên cuda cuda. Yani hindî em mînîn dê xeletî her bînîn. Bes çawa yani şêwazê nîtir û yê cuda çunkî civak an jî xelk berdewam yê guherînê de livînê de her carê dê tiştî helwîstekî bî helwîstekî nî hen eşên bêjim mesela mirov xeletiyê eşên bêjim mirov dubare naket bes çe xeletiyê mirov xeletiyeka nî diket yani xeletiyeka wekî bêjin ya model nî çunkî her carê dê tiştî helwîstekî nî bî Vêca ne merc e yanî tu diristayî reftarê digel vî helwîstî bikey dê tîşê xeletiyê bî û encam jî dê negatîv bin. Vêca yanî ne hindek cara ev xeletiye digihene ser astê civakî jî yanî civak xwe tîşê xeletiyê dibît. Mirovê dizana, rewşenbîr, layanê siyasî ji ber hindê. Tiştekî can heye xeletiyê de îhtîmale gelek bijin yanî çi canî xeletiyê de nîne. Bes tiştê can xeletiyê de edalet e. Yanî hemî behra xwe ji edaletê ji xeletiyê werdigirin. Hemî kes bêjîn çiyan de tûşî xeletiyê bin. Hemî kes tûşî xeletiyê bin. Bes ew ê xeletiyê nekir ew ew ê dimirît. Yani ew ê Anku ji axuna te diyar e dibîtin tiştekî gelekî normal e anî asayî ye mirov di rojanê di xwe de tûşê xeletiyê bibîtin. Lê wexta xeletî tête dubarekirinê dibîtin ev e li vêrê lawaziya mirov yan kesatiya mirovî bête diyarkirinê. Em ê tiştekê dî bideyne diyarkirinê. Em dê çawa zanîn filan nekar xeletiye da ku em tûş nebînê. Çunke wexta em xeletiyê dibînîn weke veciniqînekê derûna mirovî de peyda dibîtin û renge encamdana karekî ku biçîte çarçîvê xeletî de ji bo lawaziya kesatiya mirovî vegerîtin. Ew çi tişt e çiyan daye bêjîn niyasîn yê xelet e yan hêleka sor e nabîtin mirov ji vê hêlê derbas biketin. Yani rastî tiştê de can civakî de ev ye yani Gelek cure em wextê xeletiyê dibînîn, em bi eyb hisêb dikin, em çavekî kêm temaşe dikin. Yani her wekî em xeletiyan nakin. Taban xeletî ne tiştekî berceste yani madî ye tu dibînî mesela ev rengê wê sor e an jî rastî ye rengê wê spî ye. Tu zanî ev xeletî ez na hilbijêrim, ev rastî ye de hilbijêrim. Xeletî tiştekî yani berze ye însan nabînîtin. Gelek cure yani însanî xeletiyo kirî ev xwe yê xeletiyê de bes nizanî ku xeletiye. Am dîtina wî tişekê dirist e. Yani nûke vê govê gelek însanê xeletiyê dikin ev nûke vê govê ev lehza em tê de gelek însanê xeletiyê dikin bes defî ew yê dirist e nizanî ku xeletiye. Hest pê naket. Belê yani mişkîle mirov bi hendê tîşê xeletiyo dibîtin. Nûke vê govê ev ev diyarda nûke derkefti ev grûpên terorîstî û ev ê digel wan ev ê digehinê ev xwe nûke ew dev xwe dirist in yanî hema dev xwe diçina biheştê û em diristîn û em nedixeletîn bes di dîtina me de ew dixeletin ji ber hindê mişkîla yanî mişkîla dixeletî de ev e yanî tiştekî tu nabînî tu nizanî. Em ê çi bikin bi wê çendê pitir me haydarî li dewrûberê xwe hebîtin. Wexta em reftarekê dikeyn, axivnekê dibêjin, kiryarek ji me derdikevîtin ka bi diristî yan bi xeletî dê ête wergirtinê yan ne. Em ê rolê perwerdekirina xêzanê yan rolê bêjîn rewşenbîriyê bizanîn. Bo nimûne kesekî rewşenbîr e hema ji axiftina wî, ji livîneka wî dê diyar bîtin ev kesek gelekî ye yê têr û tijî ye, keseke xwe ji xeletiyê dide baş. Em ê van her du çemka rawestiyanê lê bikîn. Perwerdekirin şêwazekî rast û dirist û destveînana rewşenbîriyeka saxlem. Ev e çend harîkar mirov ji xeletiyê bêjîn rizgar bibît yan jê dîrkevîtin. Belê. Taban xeletiyê tu neşî xeletiyê nehêlî. Belê. Em şên xeletiyê kêm kên. Bes şandanî em şinav bibin. Em tu car neşîn. Çünkü Xwedê xeletiya da yani mifayek xeletiyê da hey. Belê. Em însan bi xwe mifay jê digirîn. Yani çawa mesela heker xeletî nebît Nakokî nabît, xîlaf nabît. Heke nakokî nebît, hevrikî nabît. Heke hevrikî nebît, hereke nabît. Heke hereke nebît, pêşkeftin nabît. Yani çi? Yani êk êkê dikişît. Nûke vê gavê ez şên bêjme te, xeletiye bûye egerê pêşkeftina mirovan. Gelek caran bêjnê rastî ye bes nexê bilekis ez min dîtineka dî hay bû hende. Xeletî ya bûye egerê pêşkeftina mirovan. Çunkî xeletiyê Mifayê jê wergirtî. Belê xeletiyê nakokiya çêkirî. Nakokiyê hevrikiya çêkirî û hevrikiyê herekeya çêkirî û heta berdamî bûn û dahêna. Belê. Her dor axna te berêz. Wexta Edison bi zava çêkirina va glopê kir nêzîka not û bijî 999 rêka derbas kirin û hevalê tu wî weke trane pêkirin gotî axir te gelek rêkê bi kar înan gotî nexêr ne dixelet bûn belkî ez li ser rêkekê helbûm kar înana wê neya dirist e tivî ez li rêkeka dî bigerim dîsan ve me axneka kurdewariya hey wexta pisyar ji pîrê hatiye kirinê te serbor yan tebor an eqil gotî eger serbor hebîtin asayî dê eqil jî hebîtin. Em ji xeletiyê bitirsîn yan hema bi tişekî normal û asayî yanî bijîn xeletiya xwe qebîl bikîn û jê razî bîn. Wellahî ev xwe xeletî yanî ez hez dikim bîner jî min negihan ku yanî xeletî yani heger hema xeletî hebît û hemî tişt xelet bît bîte beraloyeka mezin bes em hemî hewl bideyn xeletî kêm bikeyn. Yani em hewl din hema aslında xeletiyê nehêlîn bes em neşên. Û yanî hebûna xeletiyê bi xwe ez min got ev mifayetê de heye. Bes yanî çend tu xelet manê xeletî arîşe ye yanî tu çend arîşê tu çareser key egerê dirustbûna arîşa pitir in. Yanî heta tu çarekî dibînî dê hin hin gelek dergehê dî vebin û xeletî dirust bin û arîşe dirust bin. Bes çi em ji xeletî netirsîn. Xeletî tiştekî gelekî normal e. Hemî tîj dibinê û meselen cûrê tu yê tey اعتیادی دەرئەنجام jî tey بەس tiştekî zorê normal hemî xeletiyat ken û bere. Evê rawestiyanê ser wê xalê bikin te behsa hindek cûrê xeletiyê kir. Dîtin xeletiyek bêjîn navbera mirovî û xwedayê de wekî aliyê dabû nerîtiyan bîr û bawerî biçîte ve weke gunehkirin. Ew di navbera mirovî û xwedayê mezin de deyê te çarekirinê vêja ka lê zivirîne û heta domahiyê. Em ê rawestiyanê li wê xalê bikîn wexta mirovî xeletî derheqê kesê beramberî xwe de biketin. Çi xal bête destnîşankirinê yan çi pêngav bête avêtînê da da mirov ji vê xeletiyê peşêman bibîtin yan ziyaneke xirab ji bo kesê beramber nebît. Belê. Belê. Yanî mebesta te em çawa dê dijatiya xeletiyê keyn wana? Wexta me xeletiyek derheqa kesê beramber da kir, em ê çi bikeyn pêtiviye bo wî kesî? Wellahî em hewl deyn daxwaza lêborînê bikeyn û ew tiştê xelet em rast vekeyn. Da me demekê nêzîk meselen ev ev diyar de çêbûyî an ev karê çêbûyî derece encamê xirab lê nekevin. Em heke em neşên jî nezanîn jî mirovê tişaraza bînîn pisyarê jê bikeyn îstîşara bikeyn çi kêmasî de nîne. Belê. Anku kêmasî nîne wexta mirov dan pêdanê bi xeletiya xwe diket û bi zava razvekirinê diketin. Tu nabînî civakê me de cûre metirsiyek ya hey êdî em gelek li hişyariyê li xwe dikeyn tûşî xeletiyê nebîn. Weke streseka derûnî bo me peyda dibîtin, nabîtin ez filan cilkî bikemê, nabîtin ez filan bizavê bikem, nabîtin ez biçime filan cihî, nabîtin ez temaşevaniya filan tiştî bikem û heta dûmahiyê. Wexta mirov gelek bêjîn zixtê li xwe diketin û xwedî tê xîtin ji gelek kar û kiryara. Tu nabîtinî ev eşlayê derûnî ve mirovî tûşey hindek arîşên dîtir diketin. Îhtiyadî belê. Belê. Îhtiyadî mirov wextê xeletiya taybet yanî wextê xeletiya dubare diket. Ev rastî pêdivî ser rastiyanekê ye. Bes wextê mirov xeletiya ku nî diketin tiştekî gelekî normal e. Çunkî mirov însan e û xwedê eqlê daye însanî yanî dirist e xwedê eqlê daye me ku em deyne şolî. Bes em jî yanî hind ew nînin yanî hind tewaw nînin ku em hem şên em hemî hemî reftarê xwe dirist bikeyn û hemî hemî helwîsta em dirist wergirîn û reftarê bikeyn. Em ê dûmayî peyva te bi kurtî bizanîn. Mirov derbareyî ve xeletîkirinê çawa serederiyê biket? Xwedê ez hez dikim pîçekî ser vê rast im. Belê. Em gelek cara wextê em muharebe xeletiyê dikin. Em em muharebe wî kesî dikin ew ê xelet. Em em dijatiya xeletiyê bi xwe nakin. Ez ê bi te nimûnekî bêjim ya basît wela tu dibêjî me wext nemaya. Nûkê hevalek min û te ye heye nesax e. Em diçîn sera wî deyn. Wextê em sera wî dideyn ev e hevalê me em hejê dikeyn. Dilê me dimîn te pê ve. Em dê hewl dideyn Hindek tişta bêjîne ku êşa wê sivik bî. Belê. Meselen dibêjînê evî tiştî bike, evî neke, doxtorî çi gotiye te, em dê miharibo êşa wî keyn. Wextê em tên meselen çîn li sera nesaxekî dî deyn, êşeka dî mesela derûniya hey. Di heman hema tişt dibêjîn, dibêjînê gelek hizra neke, gelek tişta neke. Ev e çi ye? Yani em ê miharibo êşa wî dikeyn, neya wî dikeyn. Vêca hindek cara hindek mirov tîşî hindek êşê dî dibin yê hizrî meselen. Hizreka ne baş bû çêbûyî. Meselen gelek car ema ev ev mesela DAIŞ û ma DAIŞ em gelek xelet reftarê diyar dikin. Hêj de me muhariba wê xeletiyê nekiriye. Yani em rojê hezar hezara çekdara bikujîn. Hezaraha çekdarê dî çêdibin. Çunkî em yê muhariba mirova dikin. Em ne muhariba wê hizrê dikin. Pêdiviya em xeletiyê ji nav bibin. Ne ku kesanê xeletiyê diketin. Belê. Em muhariba cahilî dikin ne ya cehlê dikin. Mesela em muhariba nezanî dikin ne ya nezanînê dikin. Ev ji ber hindê arîşe bo me gelek dirust bin. Hikmet Îsa vekulerê civakî xweşhal bûne bi hebûna te, serkeftina te dixwazîn bi umêda dubare dîdarê. Berêzan em ê arengê berdewamî keyn lê navbira bênvedanê trêzê de û paşan em dê vegerîn. Belê bîneran em ê biçîne ve cîhana dîsan ve ya seyr û semera xwedana mezintirîn def li cîhanê biniyase. Kiçek ku li welatê Esyûbiya dijîtin xwedana mezintirîn dev e li cîhanê ku şiya navê xwe di pirtûka Guinness da tomar biketin. Êlêgî da gêniyek kiçeka Esyûbî ye jiyê wê 20 sal in û bi egerê meziniya devê wê şiya biçîte di nav pirtûka Guinness da. Gêniyê amajê pê hindê diketin ku heta şiya bîtin lêvê dixwe hinde mezin biketin sê sal derbas bûyne bêy ku bihête êşandinê. Ev e jî parîkariya nûjdarekî bûye ku gotiye min zeyta Esyûbî ya xomalî bi kar înaye û hindek didanên xwe yên destpêkê kirîne qurban. Her bo zanîn bazinê devê gêniyê digihîte 19 sentîmetr û 5 poynta. Tenê rastvekirina ek pê zanîn bijîn bazinê devê gêniye edgehî te 5.19 sentîmetra. Em ê biçîne ve dîtina raportekê berêzan li Brîtanya bijîn vî demê salê xelk xirve dibin. Yariya şebalota ya salane tête encamdanê. Em ê pitir dîmena di vê raportê de bibînîn. Last call for all red competitors who made it through round one. One of uh, Leanne Brown's teammates from Too Cool for Cat. Li welatê Brîtanya li vî demê salê xelk xirve dibin û şepolta xirve dikin da ku yariya salaneya kankêr saz bikin. Victory for Julie Freeman of uh, number 44, Reg Lewin. Qaremaniya nûkê ya gera xwe ya 49ê saz diket. Li destpêkê ji lahê giropekê masîgirên navxwe yên devera Northampton hate sazkirin. Lê dema ku wan biryar da pêşbirkêya masîgirtinê saz bikin, lê ji ber keşê xirab nekarîn wê çendê bikin. Ji ber wê yekê jî li şûna wê yariyê wan qaremaniya kankêr saz kir û ta niha jî berdewamî heye. There are yellow cards and red cards in the World Conker Championship. What's happening between Jack and Rona? Looking at it from here, no, it's a great big gash down the middle. Êk ji yarîzanên dêrînên vê yariyê dibêjît, Ev e yariyeka Brîtanî ye. Rast e xelk li hemû cîhanê dihên vê yariyê encam bidin lê ew yariyeka Brîtanî ye. Yarî ji şapoltekê û bankekê pêk dihêt. Şapoltek bi binê bankî ve dihête girêdan û bi zav dihête kirin ya hevrikê xwe ji nav bibet. TBCCC and Julian Dickinson from Hard Nuts, number 14. I can tell you that Li qaremaniya îsal de 187 kesan pişikdarî kiribû. Tina Stone is through. Pippa is through to round two. We'll see her later on. From Mark King, sending his conker. Use the conker and the string as a hammer to be able to hammer, use it as a hammer. That's really how the basic way to play. Tom McGrath puts away the challenge of Duncan. The USA will be represented again in round. And as that happens, we have another victor, James Corrie. This end of the tournament now. Oh, we were lucky with that one. that was very lucky. That was lucky. A great conker champion, it's a mix of the technique and uh, a bit of luck with the conkers. You Êk ji rêkxerên vê rûdanê gotî, Rast e yarîker pitir li ser bextekê baş dihête encamdan, lê têkeleke ji bext û teknîkeka baş jî. Divêt bizanî dê çawa daniye şepolta hevrikê xwe. Conker by hitting it at the bottom rather than trying to just do a hard downward swipe, which will win you a couple of games, but it won't win you many. You guys got anybody else? No, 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 we definitely know. We definitely Number 14. Da ku bête diyarkirin ku êkem dê danîte şepolta hevrikê xwe, derhemek dihête havêtin û serkeftiyê derhemî jî êkem hêrişê diket. Serkeftiyê qaremaniyê John Duelî gotî, Piştî vê qaremaniyê ez dê dest ji vî karî berdem. Jiyê min pitir ji sîh salan e û ez neşêm ji vî encamî baştir bi dest vebînim. Is my crown straight? Xatîna li rêza duê jî hatî diyar kir, Min diviya bibime serkeftiya qaremaniya ev sal e, lê min neşiya bi dest xwe vebînim. Heçku werîsiyê bêhêz bû û ew şiya min. Lê ez her şaşina mêşên hingivînî me. Salên bêhêz jî dê hêmo beşdarî bim. I'm pleased with that and I, I will be here to keep my crown next year for the 50th for sure. Gelek rê dihên bikarînan da ku şepolt ya qaîm bît. Hindek dikene di nava xwe de yan mêxilekê hindek jî bo salekê şepoltên xwe hildigirin da ku li demê yariyê de qaîm bin û zû neêne herişîn. Belê bîneran ava me dîtî li welatê Barîtanya bû bijîn fîstaval yan çalakiya encamdana yariyekê bi şebalota xirab nebû li destpêka evê payîzê li Kurdistana me jî bijîn gîza yan bahîva çalakiyek hat vakirinê her çawa bîtin em ê biçîne ve layenê teknolojiyayê berêzan hincara xewn û xeyalê da yan rengê hincara mirov wexta beriya binivîtin dê gel xwe da ax bîtin wekû lê zivirînek li kar û kiryarê xwe rojane. Lê tu çi dibêjî eger ji layê teknolojî be mirov bişêtin gel xwe da bax bîtin ew jî bi rêka amîrê iPhoneê. Nûke gelek bernamên xweş hene bi wan yên ku kar ji bo tijîkirina demê xwe yê vala dikin û ev bername derkeftiye bi navê Klonî Vîdyo Kam û ev e bo hindê tête bikarînanê ku mirov dişêtin vîdyoyekê tomar biket û du cara heman dem da herwekî ew di gel xwe de avîtin û ev bername dê vîdyoyekê tomar ket û dê gel êk girê det û demê destpêkirina tomarkirina vîdyoyê Pêdiviye li ser mirovî danîte beşê êkê evê tomarkirî û piştî hingê veguhêzîtin ji bo beşê duwê yê şaşê û vîdyoyeka dî tomar biket û dê digel vîdyo êkê axvît û demê bi dûmahî bihêtin mirov dişêtin rastvekirinê biketin et navbera wa vîdyoyêt me pêk ve girêday û piştî hingê mirov dişêtin hindek kartêkirina li ser zêde biketin û paşî mirov dişêtin vîdyoyê bidete şolî û xweşiyê bi xwe jê bibînîtin û Pişikdariyê tê de biketin di nav torên komelatî de bi şêwazekê sanayî. Belê bînerê me xweş TV. Ciwane li arenga vê êvarê em ê berev cîhana helbest xandinê ve biçîn. Xanimeka berêz bi navê Heyfa Doskî mêvana me ye evroke hatiye weke mêvandara arengê û gel bijîn hatine va werzê payîzê. Êdî me berev cîhana peyv û awaza ve bivertin. Heyfa tu bi xêr hatî. Gelek spas bo te Gofredî ez xweş. Bizanîn bo çi heyfa zor xwe nêzîkî helbestê û şerê dibînîtin? Xwedê ew jî hindek cora wext zanîtin. Kanê mirov çend heş helbestê kir. Nivêsîna helbestê jî wext divêtin. Hecêkirina mirovî bo helbestê jî. Hindek caran ya germ e û hindek caran jî ya sar e. Ez xwe nêzîkî helbestê dibînim wextê ez geleka nexweş bim yan jî wextê ez hindek cara wî barûdoxê jiyaneyê ku mirov tê de diborîtin, mirov hindek cara xwe bi dete baş gel helbestê bijîtin. Vî wextî de ez xwe nêzîkî helbestê dibînim. Mirov dê şêtin di kawdanên aloz de helbestê bikete hevala xwe weke dilnewayekê yan dilaramiyekê bidete xwe parîkariya nivîsîna helbestê? Belê, wextê mirov bibînîtin hevalek nêzîkî mirovî nîne ew ê ku mirov dê bo bax bîtin mirov helbestê dibînîtin. Di barûdoxekê aloz de mirov şêtin wî barûdoxî de tiştekê rêk û pêk binivîsîtin di helbestê de bînteberek di mejiyê xwe de bo hindê ku derûnê mirovî jî aram bibîtin. Digel ew jiyana mirov tê de bû dîkanê çi helwîste mirov ketiye tê de yan jî çi rewşe bi ser mirovî de hatiye xwarê. Helbest girîngiyeke yan bêjîn tenê hez û bêjîn viyaneke. Bo nimûne hindek tiştê heyî mirov neşêtin bê wa bijîtin, welat e, dayik e, xarne, vexarne, hewa ye, guhartina werza ye. Helbest wekî wa ye yan ya cuda ye weke tiştekî taybet e bi mirovî ve? Evên te gotîn hemî cuda ne ji nêzîkî mirovî lê helbest ew jî hindek cara pêtiviyeke mirov ger helbestê bîtin belê. Taybet wextê mirov xwe di helbestê de dibînît. Çimkî dibînî hindek di helbestê xêrîn yan dê nivêsîn. Wextê tu nivêsin dibînî ev e dîjî helbestê ne yan jî me jî hizr û hest û hemî hemî yê wana digel wê helbestê naguncîn. Ji ber hindê jî ez dibêjim pêtiviyeka takekesiya digel mirovî de ji nîka mirov dede yê beramberî xwe. Ciwan e. Em ê guhdariya pêtiviyeka xwe ya derûnî bikin ku ew jî helbeseke bi dengê bijîn xanim Heyfayê. Fermo. Dayê. Hilo dayê ey dayika şehîdî. Axînkên te bêhna azadiyê lê têt. Dayê rondikên te cîhan hemî ya hejandî. Ez nabêjim, qet nabêjim. Ew şingala birîndar, cihê efsane û kurdan. Hilo rabe xudan navî. Dayê ez ê evê dibêjim, hilo rabe şingala min xudan navî. Xudan pîroz û neteweyî serî rake bi ser bilindî. Tu wargehê pîroziyanî. Lerzê dilê dujminî girt ji tirsan wan kar û reve. Wan heqîqet li Kurda zanî pêşmergehên vî welatî. Giyan xwe kire qurban Şingal ey wargehê Kurdan. Bin sîbera ey reqîbê dê bejna te xemlînîn ve. Ey Şingala dilbirîndar çend qurbanî bikevin çolê li kolalên sîngê te de. Şingal pir pir umêdî ji umêda sîngê te pêşmergehên welat hemî li benda te ne û dê çirîskên azadiyê li ser riyê te bînîn ve. Pêşmergeh tev xudan nav e û xudan cerg e, xudan hêma û nav û deng e, bes sedayê rûndikên te erd û esman yên vegirtîn, yên vegirtîn. Şingal pir umêd e ji umêdan. Pêviya umêda serbexwebûna seranserî Kurdistan bû bijîn kawdanên aramên xwe yên beriya çend sala û beriya çend heyva vegerîtin. Heyfa Kakredîr bibore ez tiştekî bêjim. Ji ber hindê jî hindek cara helbest pêdiviyeka mirovî ye. Her tu rewşekî dan te di barûdoxekî da bîtin mirov helbesteka cuda ji wextekê dî binivîsîtin. Ev helbest min vehandî jî min du helbestê digel xwe înaniyê digot Gel biguncin. Belê. Dîsan helbesteka dî cuda ji wan da ye. Lê ez bêjim mirov eger bibore ez vê ser kenalekî bêjim. Belê. Eger mirov mirovekê siruştî bîtin divêtin xwe digel waqeê mirov tê de dijîtin mirov xwe bi guncînîtin. Xwe bi guncînît. Çinkî wextê ez helbestê nivîsim yan jî ekîd hesteke li def mirovî mirovê digel vî Xelkî dijîtin nav koma vê awareya li her cihekî, li her deverekî hatîne di Kurdistanê de, taybet Duhokê de. Wextê mirov zaroya dibînîtin jina, zelaman di vê rewşê de ekîd heger mirov hestê xwe dihêtin belê mirov hindek heger çi nebîtin wijdana xwe jî bi rêka helbestê aram bigirt. Ciwan e. Heyfa me behsa wê çendê bikîn. Belê. Layanê naveroka helbestê yê cuda ye. Bo nimûne. Helbestî heya klasîk, helbesta heya şoreşgerî, helbestî heya civakî, helbestî hey girêdayî bêjîn hindek arîşeyên taybetên mirovî. Em ê di nava hemî helbesta de bêjîn bizanîn tu xwe nêzîkî çi cure helbestê dibînî. Hindek cure li ber min jî berz e dibî rastî wextê ez Bez berzebûneka ciwan e wexta mirov di nav helbestê de berze bibît. Belê. Ez gele heş rexneyên civakî dikem di helbestê de. Belê. Helbesta civakî ez hejê dikem dîsan ya siyasî car cara. Eger kontroleka zêde li ser min kir şinîka ez tu vê wî demî de heş helbesta siyasî dikem. Lê pitir helbesta azad û helbesta civakî dîsan helbesta rexneyî. Ya ku min divêtin ez tiştekî bêjime ya beramberî xwe yan ew kesê li beramberî min Bîtin mirov e ew jî dê hest ket wextê ez pirêka helbestê digel taxivim dê têgihît ku ez çi dibêjimê. Ji ber hindê jî helbesta civakî çunkî pitiriya xelkê me yê civakekî da nêzîkiyeka digelek da hey. Ti zimanê mirovî digihin wextê tu helbesteka civakî nivêsî dê bi şêwekê sade nivêsî ku ew tê bigihin. Li vê dawiyê rengê gelek genc xwe nîşa bidin wekû helbestvan. Xwe bi xwe helbest Pîverek nîne êdî em li lîv biçîn û ev kese helbestvan e û ev kese ne helbestvan e. Lê ev zêdebûna helbestvana yanî ew ên xwe bi helbestvan diniyastin di nav civakî de tiştekê pêtivî ye yan ne? Wekî min pêtivî ye çunkî em jî li wextekî de bûyîn hindek cara digotî hêşta zîye bo hewe hîn helbestê binivîsin. Ji ber hindê jî baş e her çi genc taybet ez ê bêjim ev dijî yê sinileyî de ez dibînim Li nav torên Facebookî de gelek helbesta dinivîsin. Ramana wê ew nîne ku buhayê helbestê tîne xwar. Nexêr herek wekî xwe tê digehîtin. Bîtin yê hey hestê twît azirîne dişit şîna li rêkeka dî yan jî malperekê dî veket yan mijîlî karekê dî bidî helbestê nivîsin. Wate wê digehînîtin ku her zêdebûna her gencekî yan jî her kesekî dibî dan emr jî yê teyn helbesta dinivîsin. Hal vî demî pêtiviyeke jî bila binivîsin. Dîtina min dê rojek hêtin bîtin wekî li Dihokê me hey komela helbestvanê digen jî komeka helbestvanan lê xirve bûye. Ev e wê çendê digehînîtin ku hindek helbestvanê dinî dest pavêne helbestê û tiştekî gelekî baş e destxweşî jî lê dikin. Heyfa em ê meraqê dikin car dî ve biçîne cîhana berfirha helbestê û ciwaniyê. Belê. Hizir neke. Hizir neke sîvan dûkên mala min bû sîbera te dibilindin. Hizir neke sîvan dûkêt mala min bû sîbera te dibilindin. Yan kevle kavilên welatê min bû xewn û hêlînên te divalane. Ev e ne cihê tiranan e. Paxilên te û yên hewe tijî direwê diavizin, makê jehrawî ne. Eger bihêy wekû diza li nawîskên li nawîskan vedizkanê neke. Buhara me li ser sîngê vî welatî bê Newroz nabîtin. Dê her cejna Newroza xwe gêrîn nebe. Alayê çîrokêt mirî li ser textê armancêt min nabine mal. Çipkê di bara naposî de li ser axînkêt min nebarîne. Çunke bawer bike min bawerî pê nîne û min pê nîne. Sersingê evî welatî biharêt me dibêyî Newroz nînin. Belê. Heyfa em dê şên helbestê keyne rêkek yan amrazek ji bo pitir pêşveçûna civakî. Bibûre ez ê bêjim ne. Nexêr. Ne, çunkî Helbest nabît yan em neşên. Em neşên. Çunkî cihê daxê ye hindek ca em helbestê îstîxlal dikeyn bo hindek tiştên dîtir. Belê. Ji ber hindê helbest Tijî pîrozî ne. Divêt mirov buhayê vê helbestê bizanît. Wextê mirov helbestekê dinivêsît ekîd an tu yê palatî ve dinivêsî yan tu yê bi kesekî ve dinivêsî yan zelameke di bi jinekê ve nivêsît yan berova jî. Yanî ez ê bêjim ne çinkî herî divêt buhayê helbestê bizanît. Belê. Xanim em dê vegerîne helbestê û helbesta te lê biçîne ve vexandina babetekê ji bo bînerê Arengê. Berêzan ji layê saxlemî ve em ê rawestiyanê li hindek şîretên baş bikin bo çendê derbarey ve nexweşiya romatîzmê. Romatîzm nexweşiyeka berbelav e gelek wisa hizir dikin tenê kesên dan emir digirîtin. Lê li dî vekolînên zanistî di warê saxlemiyê de ev nexweşiye tête taxa gencan û zarokan jî. Li welatê Elmanya 40,000 genc û zarok bi destê evê nexweşiyê azaran dibînin. Romatîzm zêdetir ji sed coran e û hindek cor bi sanehî û ples aşkira nabin. Hindek kesê teyên wisa tê digihin ku romatîzm tenê çûkên mirovî girîtin, belê di rastiyê de tête masûlkan û hestîkan û endamên navleşî de heta ku tûşey çava jî dibin. Wekî her nexweşiyeka dî aşkirabûna romatîzmê û çareseriya wê geleka giring e ji ber ku çend Zîtir bihête çareserkirin baştir e. Dîsan ve tiştekî dîtir yê xile di nav xelkî de heye ew jî nehatin û çûn e ji bo romatîzmê wesa bînin baştir e. Belê di rastiyê de hatin û çûn bîte egerê baştirbûnevê û rizgarbûnê ji wê nexweşiyê. Her ji ber vê egerê egerê ye paysikil hajotin û melevanîkirin du corên werzişê ne beramberî nexweşiya romatîzmê bihêne bikarînan. Ev babete pîviya saxî û selametiya we hate arastekirinê nexasima kesanên tûşbûyî nexweşiya romatîzmê. Em ê ji nexweşiya romatîzmê berev helbestê ve bihên. Demekê destnîşan kirî heye mirov tê de binivîsît û bi diristahî ev nivîsîne dê dê bîte helbest? Belê. Ez ez ê xwe bêjim çunkî teqrîben duwazdey şev bû duwî şev xweştirîn wext e bo min ez helbestekê de binivîsim. Û wextê ez li xwaringehekê ve bim yan jî li jûra çêkirina xwarinê ve bim ez ya bi tenê bim dîsan ez tenê li gel xwe bim. Dîrî xefsa. Tenêbûna te yan hebûna te bijîn li lêlangehê ve digel xwarinê. Ez ya bi tenê bim. Tenêbûn. Tenê bim dîrî zarûya û xefsa zarûya û ew jiyana mirov an ew kesên dewrûberî mirovî an ku musîqeka ji mijin muzîkeka hadi bîtin yan nerm bîtin mirov bişit hindek hest mirovî da çê bibin. Dîsan li spêdeya zî nêzîkî 50 spêdê bû heftê Teqrîben. Rengê şilayê hizirkirinê ve mejiyê mirovî ye safî ye. Ew tiştê rojane mirovî dîtî mirov dêşê tu kete wêneyekê şi'rî tu wê gavê de dinivêsîtin. Baştir e mirov tenê bîtin bo nivêsînê ne nav hûseyekê de bîtin yan jî hinde dengê nexweş bêne mirovî. Em ê behsa tenêbûnê bikeyn. Renge bêjîn derîva tenêbûnê şilayê helbestvanî bête bêjîn bi kar înanê yan Delîveka zerîn bête niyasînê. Em ê derbarey ve tinêbûnê xwe pêlîne bi tinê yan hîviyê bîn heta em bimîne bi tinê bo nivîsîna helbestê? Vêt em xwe pêlîne bi tinê. Belê. Da em biş çinkî bawer neke dewrû ber mirovî bişên mirov mînte bi tinê. Belê. Lê hindek caran mirov pêtiviye mirov xwe vederket taybet li cihê eger mal û ev wexte nebin hindek cara çûlin axwarin ev cihên xweş yên ku Nav siruştî da mirov çê helbestên can bin vêsî tiyê digeş ez dê bêjim. Ne helbestên tijî xem û tijî rondik û tijî ew êş û janê ku mirov tê de borîtin. Her cihek cida ye ji cihekî jî mirov helbestê tê de Em ê vegerîn û paşan guhdariya helbestekê bikeyn lê me raportekê li ber dest heye. Pêşbirgiya salane ku lindî li wîlayeta Maine hate sazkirinê ev pêşbirgiye şiya serenca hemî xelkî ji bi xwe rakêşîtin. Em ê pitir dîmena di vê raportê de bibînîn. Pêşbirgiya salane ya Kulindî li wîlayeta Maine hate sazkirin. Heştemîn pêşbirgiya salane ya Kulindî li wîlayeta Maine, 250 kîlometre nêzîkî Boston, Massachusetts hate sazkirin. Ev qaremaniye wek festîvala salane ya kulindî ye ya ku beşdarbûyî gemiyê jî dikin kulindekî mezin dirust dikin. Di pêşbirgiya îsal de heşt kulind wek gemî hatibûne dirustkirin û beşdar bûn. Ev sal e nêzîkî çwar kesan li ser kenarên avê bînerên vê berîkanê bûn. Belê bînerê me berêz hemê vegerîne dîwana we û dîwana mêvana xwe ya berêz helbestvan Heyfa ye. Heyfa me behsa helbestê kir û girêdana wê bi derûna mirovî û nexasim wexta jin xwe di helbestê de dibînî tu li xwe digerî tu tinê bona wê û heta dawiyê. Em ê behsa civakê xwe bikeyn wek ku pêtivî me jina helbestvan heye eb hemî raman ve xwe bi helbestvan nîşa bidet. Hindek cara wextê korên helbesta çêdibin em dibîn neheyirî. Bo çi me hindek helbestê nî yan jî dêmê nî yê helbestvanê jin em nabînîn. Ger ez navê wana bijim lê wext nîne lê bi tenê me ku tu bilên desta mirov dêşê tejmerîtin li dihûkê de ez ê bêjim. Ev e tiştekî durist e? Ne. Gelekê me yê heyên tu nivîsin lê dikê min lê ez ê bes eger tu delîvê bide min tenê ew helwîstê bi serê min hatî. Vîstevalek çê bûbû li derve Ji min were diyana bû gotî me helbestvanek li Dihokê divêtin. Li sê qezayan peywendî min kir gotî dê pêş me ve çî. Pêş me ve? Bû min geleka xerîb bû çinkî ez kiça Dihokê me. Lê ez navê wan cihana bêjim da wek îhrac nebin. Bes bû çî li wan devera jin nînin bû çî nabêjim te Ez Kurtiya me bêjîn ne ez hemiya nivîsîna helbestê lê bû çî me nînin. Nivîsîna helbestê şermezariya bû kiçê? Şermezarî nîne. Bo çi nanivîsin? Me piştî min peywendî bi cihek ji wan kirî got me jineka geleka zîreka hey. Helbestê tu gelek canin ji hemî renga jî nivêsîtin dêşêt rewaca xwe baş înî helbestê de lê civakê wê rê nadetê. Aya bo çî rê nadetê? Tinê nivêsîne. Ew bi tinê ya digel nivêsînê ne kesekê diye digel wê de dê diyar bîtin. Divêt mirov vê jêk cida biket. Yani ew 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 pênûsê digel û ew kaxeza digel da dê helbestê pêçî te wî cihî. Ramana ew e ku xwezî me hinde jin hebin biçin wêrek wê helbestê Em jî wê hêviya dixwazîn û çaverê ne. Heyfa ji nebûna demê em ê neçarîn dawî helbesta te guhdarî bikeyn. Xweşhalîn. Ji rayê xwe ve em ê xatira xwe ji bînerê xwe yê berêz bixwazîn. Bîneran wesa arenga Evroke hat bo amadekirinê. Spas ji bo hevkarê me yê dikarî, spas ji bo bîneriya we. Em ê xwe amade kîn ji bo heftiya dahatî. Tewê derî vê mala hewa ava. Peyama pêşmergeyekî. Deyka jînê. Deyka jînê ev e ez ê li sengerî da Kurdistanê parêzim. Xweştiviya min deyka jînê. Jîna kiça min a ciwan perwerdeke. Bila bîte kiça mêran Xudan netewe û hêmayîn. Hişyar bî dayika jînê. Bêje dadê eger giyanê min bû qurban. Here dayika jînê serê wê rake û bila rondik riyê wê sor neken. Dilê jînê tijî xem neke. Canê min bişûn û navê min ser derê malê veken. Dayika jînê welatê min. Ax welat. Tu dizanî wextê dibêjim ax welat, dayika jînê henasek dihête min bêhna azadiyê lê têt. Ew ên berî cejnê bûyne şehîd, difnên min yên tijî kirîn, sîng û cergê min bi wan û riyên wan yên tijî kirîn. Yan ew zarûya bê dayik may, ew dayika bê hevjîn may. Ew kurê sava yê bab nedîtî.